Tirkiye girê berda xwedî. Xelkê gundî hotî ku şêt kontrol ket bes zêde we girê bûşe. Hawakî qewî ye. Cemaet hatin. Li Enfalê 97 kes lê berze bûn. Ew gundê ku 17 şehîdê Sengerê lê ketîn êk dê pêkî şehîd bûn. Ew gundê ku ev rûke jî bi sedan gencê tuwa li berûkên şerî dijî DAIŞ'ê û dagîrkera di Sengera de bûn. Ha bi vî rengî em hatine Enfalkirin. Ev rûke jî bi vî rengî aqwalê me ew darê ku jiyê bapîrê me tê de yê li pêş çavê me têne sotin. Xelkîna ev ê ku biryarê den dara çînin bila li televîzyonê li medyayê hemiya jî bangewaziyê bikin. Ev agir vemirandine.